Ev sala duyemîn e, li pey hev em beşdar dibin û ji ber ku em kompanya fîntekîn em bi gelemperî bi serdana hîtek re eleqedar in. Ji ber vê yekê em xizmetguzarî û berhemên xwe pêşkêşî wan kesan dikin ku serdana vê pêşangehê dikin da ku em nêzîktir bibin. Serdan gelek baş in. Pêşangeh pisporîtir e, lewraçîna ciwanan a ku bi fîntek û hemû mijarên teknîkî re eleqedar e, serdana me dike. Pirsan dike û derbarê xizmetguzariyan û çawaniya sûdwergirtinê de agahiyan dixwaze. Di nav xizmetguzariyên ku em pêşkêş dikin de bernameyeke me heye ku bername çêkeran jî dike armanc. Em bi wan re hevkariyê dikin û agahiyên pêwîst didin wan pêşwazî pir baş e. Pêşangeh pir baş e, rêkxistina wê hêja û ji aliyê medyayî ve marketinga wê gelek baş bû. Tiştekî pir girîng jî heye, ew jî ev e ku welat di heyama 15 salan de di rewşekê de bû ku hawirdekirin qedexe an jî pir kêm bû. û ji aliyê welatên biyanî ve bayîkot li ser me hebûn piştî rakirina bayîkotan û serkeftina şoreşa pîroz li Sûriyê. Niha welat pêwîstiya wî bi pêşangehên wiha heye. Yek ji girîngtirîn tiştên ku pêşangeh pêşkêş dike û xizmetê lê dike agadarkirina welatiyan li ser hemû teknolojiyên nû ye. Ez wisa difikirim ku divê ew bêtir verfire bibe û divê bêtir kompaniyên biyanî di pêşangehê de beşdar bibin. Tişta ku divê dewra hîtek de bi taybetî do berçav bû ew bû ku pêşwazîne li gorî pêşbîniyan û pir baş bû. Bi gelemperî di roja yekem de amadebûn kêm e, lê beşdarî baş û çalak bû. Wisa dixuye ku xelk di derbarê çareserî an daxwazan de haydar bûye. Heta ji bo wan xwendekarên ku tên da ku teknolojiyên nû û kompaniyên nû nas bikin û ev yek pir girîng e. û wekî me berê jî got, pêşangeh pêwîstî bi amadekariyekê baş a pêşwext û şopandinekê paşê heye. Ev faktorên serkeftina her pêşangehekê ne. Bi rastî, welat hîn jî pêwîstiya wî bi zêdetir heye, ji ber ku teknolojiyên nû û kompanyayên ku hîn neketine welat hene.